Li bajarê Amedê hema ji sedî notî zêdetir xwediyê kargeh, xwaringeh û restorandan yan jî kafeyan mêrin. Lê li vê navçeya dîrokî li Sûrê gelek jinên serkeftî hene ku xwediyê van kargehan in. Yek ji wan jî Roza Tirk e ku ew bi xwe Kurd e. Roza hêj di heşt saliya xwe de bi malbata xwe re çûye Qibrisa Başûr û li wir bicî bûye. Ew hêj di zarokatiya xwe de li ba nas û dostên xwe li marketan û kafeyan xebitiye û pereyê xwe bi destê xwe qezenc kiriye. Beriya heşt salan vegeriya bajarê xwe Amedê û destê wê ji cî û warên bav û kalan nebiye. Piştî ku biryar daye li Amedê bimîne, pêşî çayxaneyeke biçûk vekiriye. Paşê her ku bi ser ketiye, karê xwe mezintir kiriye. Oturduğumuz yeri açtım. O zaman 9 Min destpêkê cihekî 9 metrekareyî vekir. Paşê bi demê re bi xebatê bi berhevkirina pereyan bi deyindarî ev dermezin kir. Niha cihê ku em lê ne, min ji 9 metrekareyan derxist 210 metrekareyan. Şimdi mevcut halimiz 9 metreden 210 metreye geldik. Li gorî Rozaya Kurd cihê ku dest û fikra jinan lê bikeve, ew der xweşiktir û balkêştir dibe. Bila jin ji xwe bawer bin û li pey xeyalên xwe biçin. Kadınlar mesela hayal güçü çok... Li gorî min hêza xeyala jinan jiya mêran zêdetir e. Tenê divê ji hêza xeyala xwe bawer bikin. Divê bêjin ez dikarim bikim û dest pê bikin. Ez dibêjim her jin dikare her tiştê bike. Ez ji vê gelekî bawer dikim. Buna çok inanıyorum. Kesên ku li ber destê Rozayê kar dikin jî wê ji xwe re weke mînak digiran. Lewre disiplîna kar a Rozayê deriyê serkeftinê nîşanî wan daye. O adam serê xwe dizîvirînin em va tabloyanê dibînin em vê va uyuma mekanê cama ayna gişî tu da tu dibînin tu fer dike zaten yeka çawa estetik û ji hunerê hez dike dixwaze karê wê giş bi cî be gişî dixwaze baş be wexda mêvanê min tê vê dera dixwaze tiştekî kemaniya wan tune be ji vê dera rabûn bi kêfxweşî vê dera rabe. Karseza ciwan qîma xwe bi karê heyî nayne. Niha li çeperastê kafeya xwe xaniyekî sê qat girtiye. Ew her wextekî xwe yê vala di nava karkeran de derbas dike. Niha tenê armancek daye pêşiya xwe. Karê avayîsaziyê zû biqede û kafeya wê ya nû bigîje cejna Newrozê. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.